Belê spas Hêvîdar. Eger em werina ser nexşeyê piştî ew rêkeftin û ku di navbera Rûsya û Tirkiya ji alîkî ve berî wê jî di navbera Tirkiya û Amerîka de bi agahdariya Hesedê nexşe li ser erdên hatiye guhertin. Em ê şîrove bikin niha hêz çawa têne belavbûn li ser nexşeya Rojhilatê Feratê. Hêzê opozisyona Sûriyê û ê ku bi ser Tirkiyê ve ne û artêşa Tirkiyê tevlî ku agirbest ji demekê ve hatibû ragihandin lê ew hêz di pêşveçûna xwe de berdewam in. Eger em werine mehwerê Girê Spî, li Girê Spî li başûrê rojavayê Girê Spî ew hêz gelekî pêşketine li bajarê Eyn Îsa tenê niha nêzîka du kîlometre ji bajarokê Eyn Îsa dûr in. Li aliyê rojava jî gihane ser sînorê gundê Çelebiyê ku gundekî kurdnişîn mezin e li tenişt Binkeya serbazî berê ya Amerîka ya Xirabişkê li cem Lavarç ku nêzîka 40 kîlometr li başûrê rojhilatê Kobanê dikeve wek em dibînin rûberê ku di jêr kontrola wa de berferehtir bûne. Li mehwerê serê kaniyê Til Temir jî şer li wê derê hê berdewam e. Wan grûpê çekdar hinek gund xistibûne destê xwe de weke Menacîr, El Hewas û şer niha li ser du aniya li wê deverê berdewam e. Ji aliyekî ve hêzê Hesedê li gel wan grûpê çekdar nêzîka 7 kîlometra dûr ji Til Temir şer dikin li mehwerê Babilxêr jî ku dikeve başûr rojhilatê serê kaniyê de bi aliyê Dirbêsiyê de li wê derê hêzê hikûmeta Sûriyê û ew grûpê çekdar şer dikin. Piştî vekişîna hêzê Hesedê duho ji deverên sînorî bi taybet navbera Qamişlo heta Amûdê û heta Dirbêsiyê û heta Rojhilatê Serê Kaniyê niha hêzê hikûmeta Sûriyê ji Rojavayê Qamişlo gihane heta nêzîkî sînorê Rojhilatê bajarê Serê Kaniyê. Li gor rêkeftina ku di navbera Rûsya û Tirkiya de çêbûye bi agadariya hikûmeta Sûrî û ji xwe em dizanin Hesedê jî piştî çend têbîniyê xwe gotûbêj kiribûn li gel Rûsa wan jî ew rêkeftin qebûl kiriye. Wê 15 xalê serbazî ê hikûmeta Sûrî li ser sînor ew sînorê ku rêkeftin di navbera Rûsya û Tirkiya de li ser bûye. Li herêma Kobanê wê xalek li rojhilatê Kobanê bê, yek rojavayê Kobanê bê li hember Cerablusê, yek nêzîkî bajarokê Şiyûx bê, yek jî nêzîkî gundê Çelebiyê bê ku bi temametî dibine pênc xal, du xal li rojhilatê Kobanê ne an ku pênc xalê hêzên serbaziyê hikûmeta Sûrî li ser sînor li wir têne bicîkirin. Li rojhilatê Serêkaniyê heta rojavayê bajarê Qamişlo pênc xalê hikûmeta Sûrî têne danîn. Ew xalê spî ê ku hûn li ser sînor dibînin ew cihê ku binkeyê serbazî ê hikûmeta Sûrî lê bêne durustkirin. Li rojhilatê Qamişlo heta bajarê Dêrikê heta bakur rojhilatê bajarê Dêrikê pênc xalê serbazî li wê navçeyê jî têne cîgirkirin li ser sînor timametî dibine 15 xalê sînorî. Ji xwe em dizanin ku bi deh kîlometra ji kûrahiya deh kîlometra wê dewriyeyê hevbeş navbera Rûsya û Tirkiya de jî hebin ji bilî wa xalê hikûmeta Sûrî ê cîgîr û hêzê Hesedê jî li gor wê rêkeftinê wê 30 kîlometr ji sînor dûr kevin bi kûraya 30 kîlometr. Hêzê Amerîka jî heta niha ji bilî dabeşbûna hêzê Sûriya ku hêzê Sûriya ji Til Temir jî heta girê heta Eyn Îsa riya navdewletî M4 niha di bin destê hêzê hikûmeta Sûriyeyê de ye. Eyn Îsa jî derbas kirine bi çend kîlometra lê ew beşê dî hê Hesedê li wê derê ne. Ji bilî van hêza hêzê Amerîka jî hê hene ku em dizanin Amerîka biryar dabû ku hinek hêza bihêlê û niha hinek hêzên nû dişiyenê. Karwanê herî talî jî şeva borî derbas bû tê pêşbînîkirin ku karwanekî dî jî nêzîk derbas bibe. Ew hêzê Amerîka li ku derê ne? Bi şêweyekî sereke Rimêlan in, rojhilatê Qamişlo nêzîka 50 kîlometr ku zeviyê Rimêlan ê petrolê li wir in. Li başûrê Hesekê li zeviyên Şeddadê li wê derê jî binkeyê hêzên Amerîkî hene ji ber ku zeviyê petrolê hene. Rojhilatê Dêrezorê jî li ber çemê Feratê li bakurê Meyadînê Heqil Etenek û Heqil El Umar bi şêweyekî esas sereke û Heqil Konîko ê Gazê li wê derê hêzê Amerîka heta niha li wir berdewam. Bi şêweyekî giştî nexşeya serbazî heta niha Rojhilatê Feratê wiha ye, vedigerim cem hevkara xwe Hêvîdar.